Serokê Encûmena Niştimanî ya Kurd Enekesê ku bi serdanekê li Şamê ye, di semînarekê de ji alîgirên xwe re dibêje ku heta niha şanda kurdî ya hevbeş ji bo Şamê nehatiye vexwendin. Sedemê jî ji bo wê yekê vedigerîne ku Amerîka xwest di destpêkê de dosya serbazî yekalî bike. Em pabend in bi rêkeftina ku nav me de çêbû 26 ê Nîsanê û em multezim in gelkî şanda kurdî û hevbeş. Em hatine dîtina bikin ne danûstandinê bikin. Em hatine dîtina li gel dost mostê me jî hene navekî me heye eleqatê me bi wê muarada şexsiyatê Sûrî re me bi hev re qonaxê Elan Dîmeşq û heta niha de me yê hev nas kiriye. Rastî dilgiraniya xwe ji bo vê Danpaşkirina şanda kurdî hevbeş heta niha nehatiye vexwendin, ew hinkî cihê dilgiraniya me ye. Ji aliyekî din ve danûstandinên ku di navbera şanda Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Şamê de hebûn, pêş ve neçûn û dibe ku bigihêjin riyeke girtî. Ev daxuyaniyên dawî yên rayedarên HSD'ê ne derbarê egera rêkeftina wan bi Şamê re. Pirsgirêk jî li ser şêwazê tevlîbûna HSD'ê ji bo nav artêşa Sûriyê ye ku Rêveberiya Xweser dixwaze hêza wan ji hev nekeve û wekû feyleqeke serbazî tevlî artêşê bibe. Îtîfaqiya dehê Adarê çêbû, îtîfaqiya Şêx Meqsûd çêbû, danûstandin jî hene. Bes ev danûstandin heya vê dema niha negiha wê asta ku em hevdû bikin ji bona em bibin Bi hev re hevbeş rêvebiriya Sûrî bikin. Danûstandin hene û ev danûstandin bedîl ji va danûstandina re tune ye. Mixabin heya vê dema dawî heya vê vê kêliyê jî doxiyê zexit ser hikûma demkî hene. Ji bona va tê va peymanên ku me girêdayî neçin serî. Hikûmeta demkî ya Sûriyê hîn daxuyaniyeke fermî li ser vê mijarê nedaye, lê bi berdewamî behsa girîngiya cîbicîkirina rêkeftina dehê Adarê dike ku aliyên Kurdî jî heman nêrîna wan heye û dibînin her du rêkeftinên dehê Adarê û 26 ê Gulanê dikarin bibin bingeheke baş ji bo pêşeroja Sûriyê bi giştî û deverên Kurdî bi taybetî. Vîvyan Fettah, Rûdaw, Dîmeşq.